Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameya Aso. Mêvanê me yê vê xelekê Doktor Sekvan Hîdayet e, ew jî nivîser û çîroknivîs e. Doktor tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Spas memnûn. Doktor ji berî em biçin nav servora te ya nivîsînê û çîrokê û edebê û şi'rê. Heger em hez dikin bizanin çi mijar bêtir serenca te dikişêşin nivîsîna çîrokê de? Bi rastî mijara here giring di jiyana me de mijara miletê Kurd e. Miletekî desteser û bindest û çewsaw û parçekirî û heta nûke li dîv maf û azadiya xwe dibezit. Ev ye mijara serekî di berhemê min de û ez şanaziyê pê dikim. Doktor tu tu bi xwe yanî nojdarî, tu bijîşkî. Ca doktor yanî top û edeb yanî çawa êk du çawa êk va têne girêdan? Belê. Rastî nojdarî wekû pîşe, pîşekê zanistî û teqenî ye û dikevte di xizmeta civakê de. Edeb wekû berhemekê mirov, mirovanetiyê û derbirîn ji xem û azar û hez û û viyana mujtemeyî ye yan ku civatî ye. Vija eger ev her du çemke an ku edeb û pizîşkî eger ne hev dij bin, An an ne gelek nêzîkî yek bin, ne hevdijin jî. Û her duk jî bi rastî her duk jî di xizmeta mirovayetiyê û xizmeta mirovî de ne. Yanî gelek nimûne hene xwe em çên behsê bikin wekî Çîxof min diktor bû. Yûsif Îdrîs diktor bû. Newal Se'dawî diktor e. Ebdselam Uceylî. Yanî gelek nimûne me hene rastî. Vêca diktor û edîb gelek cara yêk xizmeta ya yekdî diket yanî yan jî carê ya serencrakêş e boçî dixtor hatiye di nav meydana edebê de yanî ev e ev e bû mebestê pirsyara min. Ev xwe rastî yanî çawatiya vî babetî ew e ku nivîser her nivîserekî hebêt yanî bi şêwekî reha pêtivî ezmûnî ye. Ezmûn jî di jiyanê de tê. Hemû gavê dibêjit a bêjtin yanî baştirîn zanist tecrübe ye. Ber vê çendê jî ji bilî xwendin û berhem yanî behremendiyê û zanînê ji bilî wê çendê pêtiviye mirov mirovî ezmûn hebît. Yanî da bişê tiştekê pêşkêşî civata xwe bikin. Seyda te pertokê te yê çapkirî ev ne yê li ber destê me. Rojeka germ, kurte kurt û kurtîle çîrok û El Esafîr eydan tebkî te ev erebî nivîsandiye ev çapa wê û Haris Nercis peyv bilind difirin ew jî kurte çîrok in û Suwer Şarî de. Yanî zimanê erebî jî li dev te te şakariyeka baş ya tê de heye rastî. Mesela du zimana yanî nivîsînê bi du zimana. Carê niha bîte bargiraniyek ser nivîskar. Yan jî dibîte bilaks bîte başiyek bo wî. Bêguman yanî zanîna du zimana yan siya min digot xwezîka min çar ziman zanîban. Min xwe jî plan hebû ez pitir ji zimanekî bizanim yanî ji bilî zimanê kurdî û erebî yanî min bo farisî be textî dikiribî belkî bo zimanekê dî bes ba carna hez û şiyanet mirovî ne beramber êk in. Bes heke tu bî ser mesela kurdî û erebiyê bi rastî berawirdkirina van her du zimanan yanî xedreka mezin e di kurdî de. Çunku ev zimanê kurdî bi mucîzekî ye may û mucîzekê werariya kirî heta nûke. Beramberî vê dijmankarî û vê çewsandina eva dewrûberî wan yanî dewrûberî vî miletî an vî zimanî kirî. Ev car zimanê erebî ji bîr neke umqeka tarîxî û cografî ya heyî yanî ya 1400 saliyê pitir ya hatî xizmetkirin û pitir ji lay miletekê ve yanî heta miletê kurd xizmeta erebiyê kirî. Ev milete ya ev zimanê henê ya bûye standard nûke û wek zimanê kolankî ya ya ketî ser sikeyî. Bes zimanê kurdî zimanekê yanî heta nûke çendîn şêwaz e heta nûke pênûsek yanî rênivîsek durist heta nûke îmlayek durist bi xwe wernegirtiye çendîn zarav in. Ji bilî wê çendê jî ku cografî ye, nişraxê cografiyê ve ev milet hatiye parçekirin. Ev car xedreka mezin e derheq zimanê kurdî. Eger em bêjin boçî kurdî ne wek erebî ye an ne wek îngilîzî ye an ne wek frensî ye. Bes pa me hêvî heye nifşê nî bişên xizmeta vî zimanî bikin. Yanî ango tu bêhtir dahînanê di kî zimanî de dike? Bi rastî. Wekî êk e an piçekî cidahî heye? Divê em em yanî ji bîr nekin ku rewşenbîriya gelekî ji me rewşenbîriyeka biyanî ye. Yanî ez nebêjim erebî yan erebî ye yan farisî ye yan tirkî ye. Yanî ev ezmanê tenê ev zimanê tenê zal in li ser jiyana me ya civakî û rewşenbîrî. Ji bîr nekin jî evan ev zimaneyê hatîne xizmetkirin. Me ev sohbete kir. Ji ber vê çendê ez rastî xwe dibînim pitir ku ez bişêm erebî binivîsim. Bes me wata wê ew nîne ku ez dûr kevim ji zimanê xwe. Çimku zimanê kurdî her dimîne zimanê dayikê û ew zimanê dayikê ew ê dayika min yekemîn car navê min gotî û gazî kiriye min. Bel Seyda efo doktor tu çawa yanî tu çawa hewl de peyama xwe bigehînî rêka van çîroka? Bi rastî gotinekî hay dibêjtin çîrok min dinivîsit ne ez çîrokê dinivîsim. Bi rastî babet ew in xwe disepînin yanî di serê min de. Ne ku ez têm xwe li ser babetî an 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 çîrokê disepînim. Ew babete bi xwe bi şêwekê siruştî têne di mêşkê min de û piştîngê têne dariştinê li ser rûyê kaxezê. Yanî ez çi tehekumê tê de nakim ku bêjim wellahî ez ê vê babetê nivîsim an evî ne. Ji bî li wê çendê ku ez eger babetekê lawaz bibînim û ez ez çi bihayekî edebî tê de nebînim ez wê deme lahekê. Bes wekî dî babet xwe disepînit ku bête ser rûyê kaxezê. Doktor gelek caran edrêsê pertokê li gora boçûna te edrêsê pertokê peyamê digehînî ji beriya mirov pertokê xwe bixwînît. Yani ereb dibêjin el-mektûb mubeyin min enwano. Min enwano. Rast e ev ev axaftina yanî axaftineka gelêrî ye rastî. Bes gelek cara şert nîne yanî edrês yan nav û nîşan derbirînê ji navaroka tekstê bikete rastî. Bes bo me bi xwe yanî ez gelek car hewl didim ku ew edrêse yan ew nav û nîşane derbirînek bi şêwekê yan şêveka dî Îş navarokê wê bes şer nîne yanî derbirîneka riha bitin. Yanî çêdibit wekû îhaekê bitin bo xwîndewarî ku eve ev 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 navonîşane ser vî babetî ye. Bes şer nîne yanî hemî hemî babetî bigiritin. Welew hindekê diheyne dibêjin eve şêwekê klasîkî ye bo bo danana wê çendê bes ez bi xwe min qenaet û vê çendê heye. Belê. Doktor eger em behsê serbora te bikin ya nivîsînê. Hindek erşîf li dev te hebû rastî gelek erşîf me anîbû ew jî em eger em behsê bikin heta îhtîmala 3-4 saetê dî jî em xilas nebin derheqa wê derekevin. Bes eger ez vê pirsyarê arasteyî te bikim destpêka te digel nivîsîna çîrokê û edebê bo salê çenda dizivirît û bêhtir cihê te lê tiştê xwe belave kirîn kîşk bûn. Rastî her wek ku cenabê te dîtî yanî sala 69ê min yekemîn çîrok nivîsiye û deqê wê jî ez bijim te dît hîngê yanî bi typewriterê tabiî hatiye nivîsîn û deqê wê mewcûd e ez bijim cenabê te dît. Û piştî hîngê jî tu zanî em em ketîne ber xandina pizîşkiyê û tibê û xandineka dîr û dirêj û bi zehmet û li gel hebûna rejîmeka yanî dirind. Me neşiya rastî em bi dilê xwe azadî em derbirînê bîr û çûnê xwe bikin. Piştî ya rastî tê bîra min salê heftiya min êkemîn deq an êkemîn pexşan li hawkariya caran eger te dîtibit min belav kir li Bexda. Piştî hingê ez em mijîl bûn û bi jiyana xwe bi eskeriyê Heta wekû sala 91ê. Sala 91ê rastî ez danim wekû destpêkeka rastî piştî yanî Kurd ta radekê rizgar bîn vê parça Kurdistanê, Kurdistana Başûr û meşiya em nefesekê bikêşîn. Ne bes ez bi tenê belkû gelekê dî nivîser û şairê deverê dest pê kirin nivîsîn û berhemê xwe gihandine çapxanê. Û te yekem per koma çîrokên xwe te di 96ê de bû te. Belê ewa wêneyên revok yan ku siwar şarî de li 96ê bû. Wêneyên revok belê. Wêneyên revok e. Te Kurdî nivîsandîbûn ne? Ew bi erebî ne. Te bi erebî nivîsandibûn. Peyv bilind dibin difirin. Ev jî kurteçîrokên 97ê. Çûçik jî digirîn bi erebî. Ew erebî ye belê komela çîrokan e. Şehnê Nêrgizan. Belê. Ew jî kurteçîrokên 2012ê. Ew jî her bi erebî bû. Ew jî bi erebî ye. Belê. Niha te te li ber te çi çi projeyê edebî hene yani yan jî dûrî em teban em ê dûrî tibê bikevin em ê bere. Belê. Bi rastî min hindek deqê heyîn bi kurdî û bi erebî yanî ez şêm bêjim min hindek hozanê heyîn bi kurdî û bi erebî yanî min hez kir min wextekê serober kir van û min gihandine nava çapê û înşallah belkî ez wextek nêzîk bişêm vî projeyê cêbecê bikim. Doktor tu çawa adresên va çîroka hilbijêrî eger dîsa ez dubare bikim yanî adresên va çîroka heta çi radê girêdayî wî deqîne. Belê. Her wek ku me dîsa ve amaje pê kirî rastî yanî pêtiviye Adrês yan ku nav û nîşan corekê ji cora wata deqê bidin. Yanî taban ew xwe çekê bi zehmet e rastî tu bişê peyvekê de yan du peyva de wata deqek du meselen sê çar berperî bidî. Bes pa ew jî hewldanek e ku tu gihînî xwîndewarî ku ev deqa henê vê watayê digihînit. Şer nîne seda sed bit, eger xwe 70 sedê jî bit yan 60 sedê bit yaş min ve ev tiştekî baş e. Yanî bo nimûne meselen coçik jî difirin. Yanî ez bînim te bi zimanekî şi'rî yanî yê bi kar înaye. Te gelek cara zimanê şi'rî ji çîrokê de bi kar înaye. Heta çi radê yanî ev slobê he ev şêwazê he yê serkeftiyane ye di edebê de. Rastî. Ev e reng e gengeşek û danostandinek li ser vî babetî hebit yanî. Bes ba ya rastî ew e ku kurte çîrok an çîrok nêzîktirîn janrê edebî ye ji bo şîirê. Yanî ji ber vê egerê hindek cara dê berê xwe diyê hindek ev ê çîrok nivîsîn xwe rakêşay nebû rexê şîirê ve jî. Û min bi xwe jî yanî wek li ser ser yanî astê kesokî min bi xwe hindek deqê heyîn ku gelek ruha şîirê ya tê de heyî. Û Mihemed Sabir Ubêdî ew ew ê ku rexnegirekî ereb e, nivîsandinek an lêkolînekî heyî li ser komela çîrokên Birayê me hêja yê çeleng Hesen Silêvaneyî Qesaîd an Qisas min Bilad Nercis di wêr de gotiye yanî li ser deqên min rawestaye û tê de gotiye ku şairiyeteka bilind ya tê de heye. Ev jî şehadeke yanî cihê şanaziyê. Yanî ev e wekî rexnegirên edebî wisa dibêje. Ew xwe rexnegir e ew kesê tu behsê dikî. Mihemed Sabir Ubeyde akademî ye belê. Belê. Doktor caran yanî dubare nivîsandina dîrokê, dubare nivîsandina dîrokê derbarê edeb û çîrokê de. Meselen te bo nimûne çîroka Xanê Dimdim yan Xanê Xanê Lebzêrîn. Lebzêrîn. Yek ji çîrokê te ye rastî. Te te dubare nivîsandiye. Baş e tu te diviya tu çi bigehînî, tu çi ramanê bigehînî? Belê. Rastî Xanê Lebzêrîn an Xanê wekû kes eger mabaye li bin kînekê ve û çi guherîn rû nedabane, îhtîmala maba mirovekî hind a û mirovekî berz e û tarîxek an mêjûyek tomar nedikir. Bes bi min were tiştî ez li ser rawestayîm, evî kesî xewneka mezin hebû, ew jî xewna destvehînana desthilatê. Ev jî bo me wekû Kurd giring e. Em wekû Kurd piştî hinde çerxa û piştî ku Kurd bûne 40 û 50 milyon heta nûke xewna miletê Kurd xewnekê xewneka biçîk e. Yani xewna xewna Kurdan hişte wekî xewna Xanê din bûne. Ez wesa dibînim ku Xanî et çîroka me de et wê wê deqa ew ê min min vehînay wesa ye. Ku Xanî wekû kesekê sakar, sade, di bin gûnekê vê bî, li nîvrûyekê xewnek dît. Ew xewne bûnewerekî keşefirêt yê bê ser û sîma yê ku heta wê radeyê ku Xanî bi xwe êdî ne berê xwe daye. Lewa jî li gel diaxivit ew bûnewere dibiştê tu pişta xwe didê min bes ez xewna te me. Bes te çi kiriye bo min da ez ciwantir bim? Te çi kiriye da Sîmayê min, çav û def û dufnêt min û. û heyeta min ciwantir bêtin. Piştî wê çendê Xanî êkser çi te di xewneka dî de. Di wê xewnê de xwe dibînit ku yê yê bûye yanî mirovekî dî. Xewneka mezin ya dîtî. Xewna wî ya vê carê çi ye? Bi destveînana deselatê ye. Lewa jî xelkek li dûr kom dibît. Dişêt kelhekê ava kit. Pişt kelhê lawa jî piştîngê dibite hevrikê paşayê Ecema. Paşayê Ecema hingê xeteka sor bû danê biştê çênabit bû deselatet. Deselata kurdî nabîtin. Wate di vêr de Xanê Lebzêrîn ji mirovekê şakar bû mirovekê xwedan deselat û xwedan mirovekê mezin û şiya dîrokê tomar kir. Ev meseceke yan nameyeke bo miletê Kurd nabe tu razî bî bi ketwarekê an bi waqeekê an bi rastiyekê ku tu nûke tê de xewnê mezin bibîne da tu bigehiye deselatê. Yanî em dikarin bêjin doktor te te çîroka Xanê Dimdim bi şêweyekî nû te nivîsandiye. Bi Xwedê ez neşêm bêjim yanî ez vê şerefê bi xwe yanî ew dikim. Bes ez hez dikim Ji xîlalê vê çîrokê de min şiya bit ez namekê bigihînme xwîndewarî ku namek yanî namekê karîger bit û ciwan bit. Belê. Doktor wextê min hindek ji va çîroka dixwendin rastî min wisa hest pê dikir corekî komedya reş li ser zal bû. Komedya reş yanî mirov pê dikenî dest pa mirov pê xemgîn jî dibû di rastî. Ca eve pirsyara min eve ye, eve şêwazê te ye di edebê de yan jî helwîstê te ye beramber jiyanê? Belê. Miletê Kurd miletekê bindestî ye. Min berî nû ke ev îhtîmal amaje da bi te vê çendê miletekê bindest û miletekê çewsa û miletekê parçekirî ye. Ev rastiya henê pêtiviya rengvedana xwe hebit di nivîsana nivîserekê de û her nivîserekê hebit. Eger ew rast ew nivîserê yê rasteqîne bit û rast bi vê derbirînê ji xem û azar û û tomaha miletê xwe bikin. Li vê rê de gorkî axaftinek ciwanê hey dibêjitin dibêjitin hunermend yan ku nivîser dev û ziman û çavê zemanê xwe ye. An ku hunermend an ku nivîser Zimanhalê zemanê xwe ye. Ez dibêjim hunermend yan nivîser zimanhalê miletê xwe ye. Ber vê çendê jî ne hinirek e û ne tiştekî seyr e eger ev piçekê ruha reşbîniyê piçekê zal bit li ser nivîsandina min. Rexnegirê edebî dibêjin, dibêjin çîroknivîs ew kes e Wekî qennasekî ye. Qennasê çirkên waqeî ye. Yên kurt teban. Çi xweş û çi nexweş. Ça ta yanî çi radê tu li gel vê boçûnê yî? Ev axaftine gelek carayê hatî dubarekirinê û geleka rast e. Çiku çîroknivîsê an an nivîserê çîrokê dê çîrkirina gavekê diket yan dîmenekê diket yan jî rûydaneke yan parçeyeke ji rûydanê diket dê demekê destnîşankirî de û kurt de. Ber vê çendê tu şê vê vê yanî vê pesindanê an vê wesfê bêjî bi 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 rehayî. Doktor mirina Balindê mişext. Yek ji wan çîrokên serencrakêş bûn bo min rastî. Wextê min xwendî ez ez pê teessur yanî bandor li min hebû. Ta çi radê evê çîroka heye ya waqiî bandor li ser kesayeta te hebû? Rastî eve her çîroka yanî biraderek min e waqiî ye yanî heta hestî waqiî ye. Bes ser hindê re jî Min yê fantaziyayekê yanî pêşkêş kirî da nebîte tiştekî yanî nivîsandineka bêmane û mucerred hema wek wek xeberekê tu xeberekê veguhêzî. Ev e ev çêroka li ser şehîdekê ye Cehfer Gulî ku biraderê min yê biçûkatiyê bû. Me çendîn car pêk ve yarî kirîne û me em çûne ser avê û me mela wanî pêk ve kirîne. Ev biraderê henê li Parîsê li nîva salê nota Hovane hate kuştin. Vêca her wek nabêjin ji wehya vê rûdana diltezîn ev çîroka hanê hate peydakirin. Bel. Doktor taybetmendiya ziman ango tu. Tu çawa hewl ded zimanek wî zimanî binivîsît ku xwendevaş te tê bigehî? Yanî luxeta luxeta çîrokê, zimanê çîrokê. Tu bara bi te çi zimanî hilbijêrî? Rastî ev ev axiftina hene jî çi di hozanê de çi di kurte çîrokê de her dîsa ve cihê gengeşî ye. Min bi xwe bawerî bi wê çendê heye ku ez ezmanekî sade, ezmanekî aşkira, serîh binivîsim. Ne ku xwîndewar piştîngê bixwîne, carekê bixwîne, du cara xwîn sê bixwîne. Faulkner William Faulknerê nivîserê Emrîkî tê de jê pirsyar kirin gotê ez axiftinê te nivîsandinê te bi çekê aloz in. Gotî ez ez sê cara dixwînim û ez tênagem. Gotî çar cara bixwîne. Bi rastî ez dibêjim min xwe eger min deqek du cara xwend û ez tênegehiştim ez dihêlim. Ber vê çendê min barî vê çendê heye ku şêwazê nivîsînê şêwazekê rastewxwe bit û yê sade bit bes pa her dîsa ve yanî yê têr û tesel bit û yê pêz bit. Doktor tu ne tu ne diktator i di çêkirina qaremanan de. Bi rastî her ev e ev axiftina henê me careka dî jî me behsê vê mewzûê kir me pê amaje kir ku babet ew in xwe disepînin ser min ne ez xwe disepînim ser babetî. Ana ku yanî eger babetek di fikra min de bit Ez nabêjim ku pêtiviye bi vî şêwazî an bi şêwazê dî bête darêştin. Ew babeta bi xwe dimînit wekû hêvênekê di fikra me de rojekê eger pitir û piştîngê bi xwe tête bi şêwekê sirûştî tête darêştin û tête pêşçavkirin. Belê. Doktor dibêjin nivîsîn ne tenê pirsyar in li ser kaxezeka spî. Belku corekî felsefê jî heye tê de. Tu li gel vê boçûnê yî? Yanî min were her mirovekê xwe her mirovek xwedan felsefe ye û bêguman nivîser jî wekû mirovekê rewşenbîr û xwedan berhem û û çaverê ye lê ku bişêt guherînekê di civakê de bikit. Ez bawer im ku her nivîserek xwedan felsefe ye, hindek xwedan hindek boçûn di jiyanê de ne. Û hindek pirsyarê serê wî da ku jiyan çawa peyda bûye, ku peywendiyê civakî çawa ne, çawa pêş dikevin, paşeroj dê çawa bît û hindek hindek û li dîvgeriyana hindek bersiva bû hindek pirsyarê di mêşkê wî de ku reng e heta mirinê jî ew bersiv nebin. Doktor ew ew çêj û tama çîrokê ya di salên heftiyan de yan salên heştiyan. Ev rûke maye. Bi rastî ez bawer im hemî dem û hemî wexta berhemê baş û berhemê xirab heye. Bes eynî wextî de jî xwîndewarê baş û xwîndewarê xirab jî belkî hebêtin yanî. Fe ez bawer dikim nûke jî di vî wextî de jî dê berhemê baş hebêt û ku tu em bişên tam û çîjeka xweş û taybet jê wergirîn. Yanî hindek nivîskarê kurd hebûn tu Tu dax barê wa bû nivîsînê de. Bi rastî yanî bê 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 gotina navan me nivîskarê başê teyn hekir. Tu bêjî nivîskarê kurd me nivîskarê kurdê başî hey. Bes pa tu ji bîr neke hebûna zarava dabeşbûna xelkê me hebûna sinora û cografiya eva eva zordar eva hatiye sepandê ser miletê me Ev ê hemiyê tesîr kiriye an kar kiriye li belavbîna her xwîndewarekê. Yanî çêdibit or her nivîserekê. Çimku çêdibit ez li vê rê mesela li vê parça Kurdistanê xelkek min an êkî dî neniyasin li parçeka dî ji ber hebûna sinora û hebûna vê parçekirinê. Ango mebesta min ji vê pirsyarê yanî tu bêhtir bin bandora rewşenbîriya Erebî û rewşenbîrî Ereb dabû destpêkên xwe yan ya Kurd ya Kurdî. Goman tê de nîne. Goman tê de nîne. Yanî diviya em em rastiya xwe wekû wekû hey em bêjîn. Em rastî wekû Kurd her wekû Bêşikçiyê mezin gotî di kitêba xwe de Kurdistan mustemera dewlî ye. Divêt em ji vê rastiyê nerevîn ku miletê Kurd hatiye parçekirin Ne bes ew tenê wekû cografya, wekû tarîx hatiye parçekirin, wekû ziman hatiye parçekirin, wekû kelepor hatiye parçekirin, yanî derbeka an derbek kujek ya li vî miletî hatî dan û ev e heker tu hez bikî ez pitir şêm bêjim ev e hedîsa ve Smaîl Bêşikçiyê mezin îşaret daye vê çendê yê gotî derdeserî û nehematiya. Eva bi serê Kurda hatî metirsîdartir e ji ewa bi serê miletê Eztêk û Maya û Enka hatî li Emrîka Naverast û Emrîka Başûr li nava li salê yanî li çerxê no şazdê şazdê zayînî gotî metirsîdartir e û dibêje jî bo çî? Dibêjitin çunkî ew milete tûşî cûnûsadekê bûn bo demekê gelek kurt û piştî hingê rizgar bûn, şiyan gehne azadiya xwe û xwe ava kene ve. Dibêjitin miletê Kurd ji destpêka çerxê bîstê were heta nûke yê li jêr çewsandinê û cînûsawdê û parçekirinê. Ji ber vê çendê ev axiftina wî bi xwe ye û yê bivê diçê vegerte ve pirtûka wî ew bi xwe dibêjitin lewa ew bi serê Kurd de hatî metirsîdartir e û mezintir e ji ewa ew cînûsayda bi serê miletê Hestê ku maye. Belê. Yanî ew ê nûke bapîrê Meksîkiya û Emerîkiya wan. Belê bizabit. Ew li wê menteqa Meksîkê yanî menteqa Kolombiya û Meksîkê û wan menteqa peyda bûn. Diktor te bi çi şêwazî yanî ev pirsyara caran ji nivîskarê Ereb jî belkî bête kirin yan jî yê Tirk jî. Bije em vê pirsyarê geş dekin. Te bi çi şêwazî derbirîn ji êş û azarê hewlatiyê Kurd kiriye di çîrokê xwe de? Belê. Ez bêjim em her min nevêt ez vê axiftinê her dubare kim keme ve bes rastî her wekû me berî nûke jî behs kirî nivêser kesê nivêser kesê hunermend ne mirovekê veqetiyaye an dabiriye ji civaka xwe û mirovê nivîserê rasteqîne yan hunermendê rasteqîne ew e yê ku derbirînê ji êş û azar û û nehametiya miletê xwe biketin. Eger ne, menayê ew yê li cîhaneka dî cît û miletê wî yê cîhaneka ne li her di wê cîhanê de cîtin. Ber vê çendê û ev e jî kêmasiyeka mezin e. Ber vê çendê ez bi xwe bînim ku ez min viyaye û belkî bi şiya bitin heta radekê ez derbirînê ji miletê xwe wekû miletekê bindest û parçekirî bikim. Li ser astê gotara edebî, çi girêdan heye di navbera çîrokê û romanê de ji layê hunerî ve? Belê. Ew xwe rastî çîrok bi hemî şêwez dixwe ve. Yanî wekû kurte çîrok û kurte gelek kurte çîroka gelek kurt û ev ev cûrê tenê. Ev henî janrekê edebî ye yanî serbixwe. Û her wisa roman jî janreka edebî ye, janreka bi serbixwe ye. Tiştê van her du ka cuda dikit rastî ne kurtî û dirêjahî ye. Çimku dibêtin te çêrokek hebit bi dirêjahiya romanê bîtin. Yanî hindê dirêj bitin. Kurt û çêro yanî dirêjahî û kurtiyatî ne tiştekî vebire di navbera çîrokê û romanê de. Tiştê giringtir ew e ku kurte çîrok dîtineke ji qulaçekê bo dîmenekê yan bo rîdanekê yan bo bo riyek ji rîdanekê ku di hizra rivîserê de yanî balkêş e nisbetê wî ku wî rast kêşit wê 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 gavê an an wê dêmenî an wê parçe rîdanê tomar kir û vegihişte ser kaxezê û yanî û hind e. Teban ji ber vê çendê jî ya kurt e. Yanî adeten kurteçîrok an çîrok bi xwe ya kurt e. Roman wekî dî pitir karekê panoramî ye. Pitir yanî jiyana kesekî yan jiyana Rîdanê bêtir in, qareman bêtir in. Pitir pitir afaqê firehtir in. Afaqê tê berfirehtir in û bi rêka romanê tu şê dîvçûna jiyana Kesekê yan çendîn kesakî îhtîmalet mewdayekê de di mawekê salekê du sê sala de û lewa jî roman yanî pitir berperek wê dirêjtir in. Li Faulkner li vêrê her her dibêjtin biştin kurteçîrok pêşandan e. Pêşandana rûdanekê belku lehzekê ye. Bes roman bêjtin niqumbîneke di naxê nivîserê de anku roman Çê baştir derbirînê ji boçûn û hizra nivêserê xwe bikin. Belê. Mamoste te hindek ev pertoka te de rojek germ. Yani te hindek şehadat naynin ser ew diyê. Ez dê êk ji wa bixwînim. Deqên wî tijî giyanê hêvî û bergiriyê ne. Li gel hemû corên diktatoriyetê bi şêwazekî karîkatorî xwedî dengvedana guleyan dicengit û tirana bi desthilatdaran diket. Hesta mirovatiyê û xeyala berîn, nazikiyê û giyanê giyanekî dî dibexşite van deqan. Hesen Silêvaney. Şehadeke wekî şehada berêz Hesen Silêvaney. Yanî tu çawa tu çawa rexne diket yan helse dikînî? Yan jî tu dibînî no heqê te di rexnê de gihiştiye te? Belê, rastî ev e. Bi şêwekî ji şêwan. Ev e şehada biraderekê be, biraderekê hêja û xwedan şiyan ew jî Kak Hesen Silêvanê ye. Ew ê ku ev e belkî bi dehan sal e di meydana edebî de şol dikit. Ez şanaziyê pê dikim. Doktor em dixwazin behsê ez ê dûmahîk pirsyar ji te kem yanî. Ji wextê me jî gelek nema. Te viyaye serbûra xwe ya ya jiyanê de yan jî ya ya jiyana edebî bihtir yanî. Te viyaye çi tiştî binivîsît û tu neşiyayî yan jî te nikariye yan jî te Te neviyaye bêjît yanî muhim sansurek hebûye bûye rêgir li vê yekê. Belê, bi xwe rastî çi sansor nebûyne yani ku nehêlin em binvîsîn yani yani İhtimala ew sansor zatî bît. A bîtin weya rast e van 20 an 30 salê dûmahîkê de sansorek wesa bes rastî min yani min hizra xwe romanê kiriye. Yanî min got reng e rojeke ez bişêm romanekê binivîsim. Heta ku eger romaneka kur jî bitin wekû xewnekê ye di serê min de. Ez belkî rojekê bişêm binivîsim û belkî jî ne. Doktor em rastî gelekî kêfxweş bûn tu vê xelekê mêvanê me bû zor zor spas bo te. Serçav serçava û spasî bi we jî û Min ez min ez gelek pêxweş bûm ku min ev çavpêkeftin li gel we kirî. Berêzan em hatin dûmahîka vê xelekê spas bo we û spasiyek taybet bo kafê û restoranta Golden House heta em û hîn û civanek dîtir bimînin di xêr û xweşî de.